Her du rêkxistinên Sûrî Sûrî di derbarê îşkencekirina di zindanên opozisyona Sûriyê de li herêma Efrînê bi hev re raporteke hevbeş belav kirin. Di wê raportê de çi dibêjin? Dibêjin 40 şahîd û girtiyên ku di demên cuda de raporteke hevbeş belav kirin. Di wê raportê de çi dibêjin? Dibêjin 40 şahîd û girtiyên ku di demên cuda de girtî bûne ji her du kesên ku hatine girtin mêr in û 15 jin in, 15 Kurd bûn û şeş jî Ereb in. Yanî evên ku di zindanên opozisyona Sûriyê de girtî bûne. 15 Kurd bûn û şeş jî Ereb in. Yanî evên ku di zindanên opozisyona Sûriyê de girtî bûne. Her wiha diyar dike ku îşkencekirin kêve. Her wiha girtî rastî lêdana bi dar, bi xertûman, bi kablên kehrebê, bi bikaranîna kehrebê, daleqandina girtiyan, tehdaya cinsî li ser keçeke 16 salî jî di zindanên hêz Anîna kehrebê, daleqandina girtiyan, tehdaya cinsî li ser keçeke 16 salî jî di zindanên hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê de hatiye kirin. Yanî ew de dihatine girtin, rê ji bo wan nedihat dayîn ku biçin tuwaletê jî, tenê rojê carekê xwarin didan wan girtiyan. Xwarin didan wan girtiyan. We dît yanî çi tê serê wan girtiyên ku. Raportek di derbarê rewşa emnî de li Serê Kanî û Girê Spî belav kir ku di sala 2019 de kete bin kontrola Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê. Li gorî raporta hevdestî sala borî yanî sala 2022 kete bin kontrola Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê. Li gorî raporta hevdestî sala borî yanî sala 2022yan 228 kes opozisyona Sûriyê hatine girtin, ji 11 girtiyan ji wan jin hebûne û 15 zarok hebûne. Yanî 11 jin bûne, 15 zarok bûne, ji wan 228 kesên ku hatine girtin. Ew û 15 zarok hebûne. Yanî 11 jin bûne, 15 zarok bûne, ji wan 228 kesên ku hatine girtin. Ew rêkxistin yanî hevdestî dibêje ji wan girtî ne. Di nava wan de bêguman di nava kesên girtî de çend hene, heft jin bûne û du zarok bûne. Ew 130 kesên girtî yên ku heta niha girtî ne, serbest nehatine berdan, kesek nizane çarenivîsa wan çi ye. Zarok bûne. Ew 130 kesên girtî yên ku heta niha girtî ne, serbest nehatine berdan, kesek nizane çarenivîsa wan çi ye. Rêkxistina hevdestî di raporta xwe de dibêje. Tê hebûne, 185 kes hatine girtin, ji wê hejmarê tenê 60 kes serbest hatine berdan, yên din heta niha di zindanê de girtî ne, kes nizane çi hatiye serê wan. Rêkxistina mafên mirovan di raporta xwe de eşkere. Heta niha di zindanê de girtî ne, kes nizane çi hatiye serê wan. Rêkxistina mafên mirovan di raporta xwe de eşkere dike ku ji sala 2019 ve li Serê Kanî û li Girê Spî 45 zarok in. Ji dema dagîrkirina Serê Kanî û Girê Spî ve yanî ji sala 2019 ve çarenivîsa 189 kesan heta niha eşkere nebûye, ne diyar e û kesek nizane ew Çarenivîsa 189 kesan heta niha eşkere nebûye, ne diyar e û kesek nizane ew di zindanê de ne, di zindana kîjan îşkence kirin, rastî îşkenceyên gelekî giran hatine. Pênc kes ji wan di bin îşkencê de hatine kuştin, canê xwe ji dest dane. Çima ev kes têne girtin? Dibe ku hûn meraq bikin. Yanî çima ev kesê ku min ji we re Tin canê xwe ji dest dane. Çima ev kes têne girtin? Dibe ku hûn meraq bikin. Yanî çima ev kesên ku min ji we re behsa wan kir, çima Tirkiye wan digire? Çima kesên ku hatine girtin berê bi rêveberiya xweser re kar kirine? Ji xwe berê rêveberiya xweser li Serê Kanî û Girê Spî hebû, kesên ku li wê derê bûne ne sûcdar bûne ku bi rêveberî re kar kirine. Ji xeynî rêveberiyê Kanî û Girê Spî hebû, kesên ku li wê derê bûne. ne sûcdar bûne ku bi rêveberî re kar kirine. Ji xeynî rêveberiyê tiştek tune bû, yan şofêr bûye, yan li mektebê azim bûye, yan jî sûc dibînin ji ber wê kê jî wan kesan digirin. Tiştekî din jî heye. Ne tenê ji ber ku ji rêveberî re kar kirine, yan ji nava rêveberiyê de karmend bûne. Gelek kes ji wan ji bo fîdyê têne girtin. Yanî çekdar wan direvînin, telefonî malbatên wan dikin. Rêveberê de karmend bûne. Gelek kes ji wan ji bo fîdyê têne girtin. Yanî çekdar wan direvînin, telefonî malbatên wan dikin, dibêjin eger hûn ev qas pere nedin me, xwestine di sînor re derbasî aliyê Tirkiyê bibin, li wê derê jî yan çekdaran yan cendirmeyan ew girtine, teslîmî hêzên çekdar girtine û ev heta niha jî di zindanê de ne. Belê, li ser girtine û ev heta niha jî di zindanê de ne. Belê, li ser vê mijarê em ê fereh biaxivin. Ezeddîn Salih, rêveberê saziyê hevdestî bibin. We li gora çi dokument û belgeyan ev raport amade kir? Belê êvara te bi xêr be. Ji xwe wekû saziya hevdestî ya qurbaniyan ev belgekirina rewşên girtinê li serê Kaniyê û Girê Spî Ji xwe wekû saziya hevdestî ya qurbaniyan ev belgekirina rewşên girtinê li serê Kaniyê û Girê Spî her wiha berî wêna li Efrînê jî deverên ku di bin kontrola aliyê pisporên yasayî yên ku ev rewşan yek bi yek dişopînin tekez dibin di riya jêderên vekirî wekû sosyal medya jî têkiliya bi malbatê van kesana re ku ew hatine girtin kengî û li cem kê û kîjan aliyî wan Sosyal medya jî têkiliya bi malbatê van kesana re ku ew hatine girtin kengî û li cem kê û kîjan aliyî wan girtî û ji bo çi û navê wan î wê bi kar tînin wê hingê ew navên ku me dane ser hev û em ji wan piştrast bûne em dibêjin wekû serjimêrî ku heqas hejmar hatî girtin. Ji ber wilo jî em tim dibêjin hejmara girtiyan û hejmara binpêkirinan bi giştî yên ku em belge dikin. Ku serjimêrî ku heqas hejmar hatî girtin. Ji ber wilo jî em tim dibêjin hejmara girtiyan û hejmara binpêkirinan bi giştî yên ku em belge dikin gelekî kêmtir e ji rastiya wan binpêkirinan. Grûpa çekdar girtî ne. Belê ji xwe piraniya kesên ku hatibûn girtin li Serê Kaniyê û Girê Spî li cem polîsa leşkerî yan jî şortal eskeriyê ya girêdayî Artêşa Niştîmanî ya Sûrî hatin girtin. Li pişt wê jî polîsê sivîl yan jî Polîsa leşkerî yan jî şortal eskeriyê ya girêdayî Artêşa Niştîmanî ya Sûrî hatin girtin. Li pişt wê jî polîsê sivîl yan jî şorta sivîl ku grûpa Ehrar El Şerqiyê ew jî destê wan di girtina gelek kesan de hebûn û kesên ku ji alî wan ve jî dihatin girtin ne di zindanên fermî de yên girêdayî hikûmeta Sûrî ya demkî de diman û ji xwe di sala 2022 de ji nav 2000 ve jî dihatin girtin ne di zindanên fermî de yên girêdayî hikûmeta Sûrî ya demkî de diman û ji xwe di sala 2022 de ji nav 2000 û biborîne 228 kes. Ev girtî li Serê Kaniyê û Girê Spî ne yan jî birine Tirkiyê? Yanî tu girtiyên ku li Sûriyê yan li Rojava hatibin girtin, Serê Kaniyê hatibin girtin, derbasî Tirkiyê kiribin hene? Di sala 2022 de kesên ku hatin girtin. Girtin, Serê Kaniyê hatibin girtin, derbasî Tirkiyê kiribin hene? Di sala 2022 de kesên ku hatin girtin li navçeyê dimînin. Mebrûka û bajarokê Silûk û ew zindan di bin destê artêşa Ehrar û Şerqiyê de ye. Zêdetirî zindanên hin grûpên tekkaneyên artêşa niştîmanî ya Sûrî wekû Ehrar el Şerqiyê, zêdetirî zindanên hin grûpên tekkaneyên artêşa niştîmanî ya Sûrî wekû Ehrar el Şerqiyê, Firqeya Bîstan, Firqeya Sultan Murad û Firqeya El Hemze belge kir 93 kes ji xelkên Sûrî yên Kurd û Ereb xelkên wê navçeyê yên ku wan girtin û veguhestin bo nava xaka xwe. Li wir ew kes bêhtirê wan hatin dadgehkirin jî di zindanên Tirkiyê de girtin û veguhestin bo nava xaka xwe. Li wir ew kes bêhtirê wan hatin dadgehkirin jî di zindanên Tirkiyê de 63 kes li gor belge rewşa wan bişopandana. Herî kêm 48 kes ji wan hatin dadgehkirin, hukmên wan jî ji 13 salan heta bi heta hetayî bû li Tirkiyê tevî ku ev yek Tirkiye wekû dewletek dagîrker heta bi. heta hetayî bû li Tirkiyeyê tevî ku ev yek Tirkiye wekû dewletek dagîrker ji berpirsiyartiya wê dûr dixîne ku li gor rêkeftina. Li Rojava li Girê Spî yan jî li Serê Kanê têne girtin. Mehkeme hene, mihamî hene, hakim hene ku meselen ew werin mehkemekirin û li gora biryara dadgehê cezayê wan were diyarkirin yan jî grûpên hene, hakim hene ku meselen ew werin mehkemekirin û li gora biryara dadgehê cezayê wan were diyarkirin yan jî grûpên çekdar li gora kêfa xwe biryarê didin. Dadmendiyê tune ne ku xelk karibin berê xwe bidênê. Kesên girtî ne 90 sedî ji kesê ku tên serbestberdan ên ku em têkiliya rast rast bi wan û malbatên wan re dikin, tevahiya wan ji me re digotin ku ew sedî ji kesê ku tên serbestberdan ên ku em têkiliya rast rast bi wan û malbatên wan re dikin, tevahiya wan ji me re digotin ku ew di zindanên Artêşa Niştîmanî ya Sûrî de Her wiha ti rê ji bo wan nedihat dan yan ji bo malbatê wan ku parêzerekî yan jî kesek berevaniyê di ber wan dibike ji bo wan bê destnîşankirin. Zêdetirî wê jî dema ku malbatê van kesana pirsa wan yan jî kesek berevaniyê di ber wan dibike ji bo wan bê destnîşankirin. Zêdetirî wê jî dema ku malbatê van kesana pirsa wan dikirin ti bersiv ji bo wan serbest berdin. Belê. Gelekî spas Îzedîn Salih Rêveberê Saziya Hevdestî ya Qurbaniyan ji Qamişlo mîvanê me bûyî. Ji Qamişlo mîvanê me bûyî.